Baş temaşewanên delal û ez ê îro disa bernameyekê me ya û dengê dîrok çanda kurdî da û bi mêvanê xwe yê û hêjara û sedema antîsemîtîzma an jî kî dijminatiya li ser li hemberê cihûyan li dinyayê û taybetî nav misilmanan de çi ye û divê têkiliyên kurdan çawa be. Em ê şev ser wê bisekinin. Hûn dizanin ku Hamas rêxistinekê teror e û ya îslamî û di heftê cût mehê de erîşê gelê û Îsraîlê kir. Û di wê bernameyê de em ê û geşedanê piştî û şerê û Îsraîl Hamasê ku piştê qatlîama hovane ku ya dabû û destpêkirin ji we re ragihînin û binirxînin. Mêvanê me yê hêja rewşenbîr, siyasetmedar û kolumnîstê Kurd û Şexmûs Ozengîn bi ramanê xwe yên giranbuha da bi di qala mijara me bike. Dîsa mêvanê me yê û dîn yê hêja û siyasetmedar û rewşenbîrê Kurd Îbrahîm Güçlü dê mijara da nêrînê xwe yê hêja pêşkeşê we bike. Hûn bi xêr hatine kek Şêxmûs û kek Îbrahîm. Herevin spas. Zor spas dikim her hebin. Zor spas ji bo daweta we ji bo bernama we. Spas. Spas ji we re û ji ber ku temaşevanê me û yê hêja û ji wan nas dikin û ez dibêjim ne hewce ye ku hîn xwe bidin nasîn. Belê û niha em piçek dest pê demernemaya xwe bikin di heftê cût mehê de Hamasê di erîşekê û terorîstî û di şopkirî erîşê Îsraîlê kir. Tê gotin ku erîşê de 1400 kes ku piraniya wan sivîl hatin kuştin. Û ew ê kuştî em bêjin 202 700 kesî birîndar bûne. Di nava kuştî û birîndaran de welatiyên nêzî sih welatî hene. Û di nav kuştiyan de 22 hemwelatiyê Amerîkayê û 17 hemwelatiyê Brîtanyayê û paşê yê dijî hemwelatiyê Almanyayê û yê Ewropayê yê dijî hene. Her wiha Hamasê festîvalê muzîka aştiyê ya jî ku agahdar bû kire armanc û ne tenê hêzên ehle û ewlehiyê sivîl jin zarok jî qetil kirin û destdirêjê jinan kirin. Wî nêzîkê ser 200 kesan nav û zarokî û mêr û pîr û ew jî rehîn girtin û birin çû. Ew erîşa terorîstî ya hovane û erîşa herî mezin ya piştê Naziyan heta niha li ser Îsraîlê hatiye kirin. Ew erîşa hovane li hemû cîhanê û rastî bertekan hat. Em dikarin û em nikarin û çareseriyekê li ser li şerê îro ya navbera cihûyan û Mislimanan re bibînin beyî ku em kurtî û dîroka cihûyan binirxînin. 12 û eşîrê cihûyan ji Îsraîlê yên ku Misrê derketin bûne yek ji sala û hezar û pêncehan beriya zayînê de padişahê Îsraîlê ava kirine. Ew eyalete ku Davîd û Suleyman jî li serwer bûn, piştê mirina Suleyman di sala 903 de beriya zayînê de bû du parçe. Yek jî padişahê Îsraîlê bi dagirkirina İmparatoriya Asurî di sala 720 de berî zayînê de û dawî bû. Hebûna cihûyan di sala 586 berî zayînê de bi dawî bû ew ji hêla İmparatoriya Babîlona di serokatiya Nebûkaznezar we hate tekbirin. Bi dagirkeriya Babîlone û heremê re perestgeha Urşelîmê em bêjin Qudüsê hilweşiya û cihû ji heremê hatin sürgünkirin. Di sala 1187 de Selahaddin Eyyubi em dizanê Kurd bajarê Urşelîmê yê Qudüsê û ji dest xist lê piranî şerê dijî Xristiyanan bû, dijî û cihûyan nebûn û padişahê cihûyan li Urşelîmê ji hatibî hilweşandin. Û Salahaddîn Eyûbî û çi pirsgirêka wê jî gel û rastî gel cuhiyan jî tune bû. Bi olên yek xwedayî û çavkaniyên dîrokî yên ku dîn diyar dike ku bersîva pirsa ku cih li herêma Qudisê xwediyê wê kî ye, bersîva wê bi rastî cihû ne. Bi înkarkirina rastiyên dîrokî bi taybetî ji dijminên cihûyan dikarin girseyên nezan ên ku dîroka nizanin bixapînin. Weke ku tê zanîn Îskenderê Mekedonî ye, Împaratoriya Roma ye, piştê ku artêşa Îslamî ya Osmaniyan, dewleta Tirk qatlîamên mezin li ser Tirkan kirin û li ser cihûyan jî kirin em dizanê pêk anîne. Di encama wan zext û qirkirina cihû li cîhanê de bûne penaber. Belê kek Îbrahîm niha min tu ez tiştekî we pirs bikim. Çima cihû gelên qedîm ên Rojhilata Navîn sürgûnê hemû cîhanê bûn? Ma ew tenê cihûtî bû an jî an jî ola cihûyan bû an jî çavkaniya dewlemendiya cihûyan bû. Hîn ser wê çi dibêjin? Kerem ke. Yani yek destpêkê de bibêjim ku îro niha şerê Îsraîlê û Hamasê hîn dom dike. Feqet ew şera şerê Hamas û Îsraîlê nîne. Ji bo ku ew şera şerê ji destpêkê tu karî bêjî ku bi piştgiriya Îranê, hewldayîna Îranê Hamasê êrîşî Îsraîlê kir, dewleta Îsraîlê kir. Di rojaka pîroz de êrîşî wan kirin. Yanî tu karin bêjim ku ev her çiqas tê gotin ku ev şera şerê Filîstînî û Îsraîlê, dewletê Îsraîlê ev tespîta di cî de neye. Ev şera aslında şerekî vekeletê ye, şerê Îranê ye, Yani ya Komara Îslamî û dewleta kolonyalîst ku beşekî Kurdistanê, Rojhilata Kurdistanê jî hûn dizane dagir kiriye. Şerekî vekeletê ye tu karî bêjî. Lewra zaten piştî ku şerê Hamas û Îsraîlê derkete holê, Berpirsiyarên Îsraîlê ê FQ, taybetî Mahmûd Abbas serokê wan jî diyar kir ku Hamas temsîla wan nake. Gelek aşkere ku ez jî di wê nêrînê de me ku Hamas temsîla wan nake. Aslında avakirina Avabûyîna Hamasê piçek pkk dişibe hev du. Lewra Hamas di 1988 de ava bûye. Neyse em ê li wê ser wê meselê bisekinî. Lê eger em bênî ser meselê cûyiya belabûyîna wan de gelek sedem hene. Sedema yekemîn ew e ku ev grûbekî Olê wan yanî Musewî bi hêjmar li dinyeyê dikarî bêjî kî olekî biçikole ye. Yanî gor xirîstiyaniyê, gor îslamiyetê tu wana muqayese bikî gelek biçûk e. Musewî hêjmara wan gelek kêm e. Ê hûn tu zane kî îslam niha hêjmara xwe nêzîkî 200 milyar, milyar nîvek tiştek e. Hîrîstiyan du milyar û tişt zêdetir e. Lê eger Hîndû Çînê bidî ber çavan, tu dikarî bibêjî ku Musewî grûbekî biçûk e, yek jî zaten Musewî Yahûdî dikarî bêjî ku hev re tên naskirin. Yanî Musewî yanî Yahûdî ya jî Yahûdî yanî Musewî. Çunkî hûn dizanine ku Yahûdî xwe bi Musewîtiyê bi wek dikin, tarîf dikin. Yanî him bi Yahûdîtiyê tarîf dikin him jî hûn dikarin bêjin ku bi Musewîtiyê tarîf dikin. Ê ji bona vê yekê taybetî jî li Rojhilata Navîn in. Li Rojhilata Navîn jî hêjmara Îslama pir mezin e. Yanî îro jî wexta tu pişta me mesela Hamas û Filîstîn û Îsraîlê qise bikin li wir gelek diyar e ku niha jî Yahûdî, Musewî li Rojhilata Navîn biçûk in wê demê jî di. Di Rojhilata Navîn de temam mîletekî gelek jêhatî bû. Hîç şik tune ye ku împaratorî ava kirine gelek tarîxeke wan a dewlemend heye. Lê eger tu bi mîletê din re muqayese bikî mîletekî biçûk e. Ji bona vê yekê dikarî bêjî ku ew ola îslam yan îslama, îslamîstan ya jî mislimanan taybetî jî îslamîstan tabî belkî îslamê lîberal, normal, dîndar ji bo wan problemek neye lê ew îslamê misilmanên ku îslamiyet kirine îdeolojî wek îslamîstê ewna ji berê de dijîtiya wekê ne, dijîtiya Musewiyetiyê ne, li dijî Yahudiyan e, ji bona wê li dunê bela bûye. Yanî tu karî bêjî ku îşte li çûne Amerîkayê, li Ewropayê û li Rûsyayê. Paşê jî gelek trajediyê hatine serê wana. Lê Yahudî cihê ku çûnî û tu zanne li wan welatana sermayederê mezin in. Tîcareta mezin destê wan de ye. Eynî zamanda de aliyê îlim da jî gelek pêşketî ne. Û tu zanne îdeolojiyek îro sosyalîzm jî daxîl. Lîberalîzm hemû îdeolojî Heta tu karî bêjî ku ez wekê jî bibêjim yanî bi awakî faşîzm jî yanî îdeolojî bi destê rewşenbîrên Yahudiye çêbûye. Ji bo vê Yahudî ji xwendinê re ji îlim re vekirî ne. Ji bo vê jî li ser dinyayê jî tesîreke wan a pir mezin heye. Yanî tu karî bêjî ku êriş li Almanya Jenosîta ji bo wan hate kirin jî sedema girîng ew bû. Yanî ne bes mesela mesela tu zanî Müslümane ye. Mesela li katliyama mezin di sedsala bîsta de di şerê cîhanî de li Almanya pêk hatiye. Yanî Alman jî wê demê sermayederê Almana jî bi Yahudiye re di nav reqabetekê de ne. Yanî ew jî titirsêne ku Yahudî dikarin piştî demekê li Almanyayê desthilatdar bin, li ser wan hukum bikin. Ji bo vê jî temam elbettekî sedema din ya nîjadî jî heye. O faşîzm bi awakî nîjad nîjadperestî ye. Yanî nîjadperestî jî heye. Lê ev katliyama ku li Almanya Li hemberî Yahûdiyê çêbûyî sedem bes ne nîjadperestiyê, sedemê din ê aborî, tîcarî jî hene. Ji bo vê tu karî bêjî ku Yahûdiya piştî ku li dinyayê bela bûne, ama zaten jêhatîbûyîna Yahûdiya ev e ku Yahûdî dema ku li dunê jî li li Engilîstanê, li Amerîka, li Ewropayê cîwar bûn, jiyanê xwe didomandin, aslında li her welatekî modela dewletê bi dimeşandin. Yanî modelekî civakî ya dewletê dimeşandin. Yanî modela dewletê ya mîlîter, ya eskerî Mimkün nebû li wa welatana çêbikin, lê li wa welatana modela dewletên civakî çêkiribûn. Yanî bi her awayî dikarî bêjî ku taybet dimeşiyan. Dibistanê wan taybet bûn, perwerda wan a taybet bû, taxê wan taybet bûn li Ewropayê. Yanî taxê wekê mesela wana wana taxek ew lê bûn, xaniyê wan gelek biha bûn, û îcaze nedidan ku xerîb bên li taxê wan xanî bigirin, bi xwe bi xwe xwe muhafaza kirin, Yahudiya tiştekî din kirin, û tu zane ji bo wana dayîk pir girîng e, jin bir girîng in. Yahudiya mesela paşê em ê barnî ser problema Kurda ya girîng jî ew e, bi tir bi biyaniya re nezewiciyan. Yanî Yahudiya re zewicîn, Yahudî bûyîna xwe parastin. Rast, rast. Zor spas kek İbrahim. Belê niha û kek Şêxmûz û her çend erîşê Hamasê li ser cuhiyan propagandayekê ji bo têkbirina peywendiyên di navbera Îsraîl û Erebistana Sûdî û welatên dînê Ereb jî Beralîkirina şerê Rûsya û Ukraynayê ber bi Rojhilata Navîn we lê armanca sereke ya Îranê bi rastî Tirkiye jî nav dane û xeterê. Ji navbirina û dewleta Îsraîlê bû. Ewan digot xwastin dewleta Îsraîlê têk bikin. Xilas bikin. Hole rakin. Lê di erîşa Hamasê de lîstikek mezin hebû. Bi destana Hamasê de bi piştgiriya Îran û Komara Tirkiye û Hizbullah û komên dîn wê yên Bakur Îsraîl û dixwastin Îsraîl fec bikin bi nîvî de hatibû perwerkirin û bi axê wê dihatin dagirkirin heke ew ser ketibana. Piranî û rejîma terorîsta Îranê, Tirkiye û Qatarê grûbê terorîst yên dîn piştgirî dan Hamasê û aloziya Îsraîlê baş zût xir girt. Dema ku erîşa eşkere û behsa Pêncemîna servegera destpêkirina şerê Yom Kippur e, rojeke pîroz belê di cûtmeha 1973an de kirin. Bê guman şerê bi navbera cihûya Filîstiyan belê xirab e, dijî şer tiştekî başî ne. Ji ber ku şer û destavêtine û kuştine û dagirkirina û axê welatê dîne. Lê bi giştî dijî şer pêwîst e ku li hemberê terorîstan berxwedan û parastina gelê xwe jî erkek ferz e. Bi rastî hefteya û êwar wê hefteyê û pêncşembê êwarê min li panelekê li ser Îsraîlê û Hamasê di bernameyekê û televîzyona û Almanyayê bêne ZDF ya Almanyayê min temaşe kir, siyasetmedarekî Alman got, dema ku Naziyan cihû dikuştin, qetil dikirin, wan diweşartin. Bû kesê nedigotin. Lê dema Hamas êrişê Îsraîlê kir û cihû qetil kirin, fîlmê wan, vîdeoyan kêşan û bilavê dinyayê kirin wekî dinya hemû seyr biket û ku em çawan cihûyan dikuşin. Uca digo ew digo ku ji ber ku Hamas bi rastî Naziyan û xeterin, xetertirin. Belê rast e welat rastî dîtina min jî kê û rêxistinê faşîzê îslamî yên wek Hamas, El Qaîda û Daîş û mîna Hitlerên û wan xetertirin jî kê. Me dît kî çawa Daîşê serê mirofan û serê Kurdan û jêdixist û û vîdeoyan dikêşa û dida dinyayê wekî dinya heme mêze biketin. Niha pirsa min ew ye kekî Şêxmûs. Hûn çi dibêjin Hamas bi erîşa ser Îsraîlê dixwest çi dest bixe? Nerîna we li ser wê çawa ye? Kerem kin. Pirsgirêka İsrail dengê min baş tê ne? Belê dengê te baş tê. Fermo. Belê baş e. Dengê min tê we? Belê erê. Belê. Pirsgirêka belê pirsgirêka İsrail û Filistin ji roja ku dewleta İsrail di 14 gulana 1948 de ku hatiye avakirin û hat îlankirin û vir de dest pê kiriye. Ew pirs her tim li ser dijminatiya Cihûya hatiye meşandin. Ji ber wê jî hemû dewletên Ereba Misir û Urdun ne tê de, kesekî ji wan dewletan hebûna dewleta Îsraîlê qebûl nekirine. Û bi çavê ku ew dewlet rojek ji holê rabe li Îsraîlê mêze kirine. Ev problem bi vî hawayê hatiye û bi dehan şer di navbera Ereb, em ne tenê din Filîstîniya, di navbera Ereb û Îsraîliyan de bi dehan şer derketine. Di hemû şeran de Îsraîl xwe parastiye. Gihayî astek ku hem ji hêla leşkerî de, hem ji hêla aborî de û hem ji hêla afirandina çekan de gelek bi pêş ketiye û mecbûrî jî ke ku xwe di wê ortê de 22 dewletê Ereba û tu ê misilmana jî di nav xênî 36 dewlet dijminê wan in. Li gor wê jî ke refleksî tu mecbûrî îca li gor wê xwe amade bike û xwe bihêz bike û tu ne bihêz bi navbeyna wan de tu nikarî xwe. bi rêk û pêk bike û li ser ling bisekine. Lê piştî heştêyî yani 1980yî li Rojhilata Navîn gavek din dest pê kir bi ji 1979 de îktidara îslamîst ku li Îranê hat damezrandin û şah ket ji hukm Îran stratejîk şoreşa Îslamê ku li hemû welatên Îslamê belav bike stratejiyek da ber xwe û li gor wê stratejiyê hem welatên ku şiî tê de hene dest dirêjî wan welata kir û dest bi bingehê kir. Ew bingeh destpêkê de Amerîka kir hedef ji xwe re li ser esasên dijminatiya Amerîka bi slogana antî-emperyalîzmê lê di heslê xwe de dijminatiya Amerîka de xetik ji xwe çêkir û di ser wê xetê dest bi organîzekirinê kir. Îro em wexta li Rojhilata Navîn dinêrin bi dehan hêzên çekdar îslamîst ku bi Îran û van salê dawî ku Tirkiye jî dest dirêjî wan hêzan kirine li Sûriyê û li Libya, li Yemenê û ew jî ketiye nav wan têkiliya hê hêzek îslamîstê çekdar aktîf li ser sahayê hat organîzekirin. Ev hêz wexta em yek bi yek bînin ziman ku ku çi henin, Yemen 300,000 çekdarê Hûsiya hene. Li Iraqê 40,000 Heşdî Şabî heye. Li Sûriyê 65,000 hêzên Îranê û Hizbullaha Libnanê heye. Li Libnanê 90,000 Hizbullahên ku bi ser Îranê bi girêdayî li Libnanê hene. Û li Katar û yê li Libya û gelek cihê din welatên Ereban jî grûbên piçûk hene li gelek welatan ji xwe şerê navxweyî dewam dike di gişa dijî hêz in. Di vir di rastiyek derdikeve ber me. Amerîka van hêzên îslamîstî çekdar wek hêzên vekaletê li ser sahê ji xwe re bi kar tîne. Hemas yek ji wan e, Hizbullah yek ji wan e, rewşên li Îranê yek ji ew in, Hûsî yek ji wan in, Haşdî Şabiya li Iraqê ji wan in. Ev li ser sahê wê sîstema Îranê ku damezirandiye dimeşînin û parêzerên wê ne. Wexta ku tu li Filistînê yan jî li Îsraîlê tu dest bi êrîşê ku grûbek ji van grûba bikî, hemû ev welatên ku ev hêz lê hatine damezirandin û çalak in, bi carekê re bi girseyî û bi hêza xwe nîçekdarî û bi hêza aborî li hember te ne. Çi tê derdikeve ber me di vir de? Di vir de berî ku şerê dewleta dest pê bike wê wê şerê wekaletê bimeşe. Û niha ji xwe ev şer ji DAIŞ'ê de dest pê kiriye û dewam dike û tê. Ha çareseriya wê vê meselê çareseriya vê meselê bi raya min Îran û Tirkiye. Eger Îran û Tirkî nekeve bin nixtê û birînên ku ev hêz li herêmê saz kirinin tu nikare ji ortê rake. Yani hedef dibi Îran, hedef dibi Tirkî di vir de. Ji bo ku tu Rojhilata Navîn çareseriyek mayînde çêke û tu bikare bi aşitiyekê ava bike û dewletên ku îro di nav xwe de şer denin hemûyan sîstemê wan ji nû ve ava bike û tiştekî mirovî û derkeve ber me her kes bikaribe pir alî bi sîstemekê bi hev re bijîn. Divê ev sîstema îslamîstî ku li herêmê hatiye avakirin ew sîstem hilweşe. Mesela İsrail mesela Filistîn di destê van hêzan de çekekî herî girîng e. Bi navê biratiya. Musulmanan, birayê me nê Musulman tên kuştin, bi wî navî her kes dîktatoriya xwe û sîstema xwe nî îslamîst dîzayn dike. Ji ber wê jî kê astenga herî mezin li pêşiya pirsgirêka çareserkirina Filistîn jî ew in. Yani ê ku nahêlin Filistîn pirsa Filistîn çareser bibe ne İsraîl e. İsraîl sîh salê mesela İsraîlê mesela Filistînê ji xwe re çareser kiriye. Riya dewletê ji wan re vekiriye, peyman hatine çêkirin û divê ew dewlet bihatana avakirin piştî çar salan jî kê wê dewleta xwe îlan bikirana ya. Lê Hemas û Îran çawa kir? Gotin em vêya qebûl nakin. Ji ber ku ev lihevhatina navbera İsraîl û Filistînê de pejirandina dewleta İsraîlê û ew pergala ku cîhana îslamîst li hember dijminatiya cihûtiyê bi esasî dimeşîne, ew pergal ji destê wan derdiket. Naxwazin wê pergalê bi kar bînin. Erdogan li Tirkiyê milyona însana bi wê pergalê ji xwe dimeşîne. Îran eynî tiştî sîstema xwe bi wê dimeşîne. Siûdî Erebistan, nizam Katarê, Yemenê, Libyayê, Misirê her kes bi wê sîstemê, bi wê dijminatiyê xwe birêk û pêk dike û gelên xwe dîzayn dike. Ê di vir de wê çawa ev mesele çareser bibe? Yani mesela mesele ji ew ê derketiyê, ji mesela Filistînê derketiyê, bûye mesela hêzên terorê û gelên li herêmê û navnetewî li dinyayê hêza demokrasiyê. Hem ew mesele gihayî wê astê. Di wê astê de tu nikare bê ku ê vê terorê xwedî dikin ku tu bi wan rû bi rû nebe tu nikare wê çareser bike. Tu Hemasê ew bike tasfiye bike wê Hizbullah derkeve. Tu Hizbullah tasfiye bike wê Daesh wê IŞİD derkeve. Wê nizam El Nusra derkeve, El Qaide derkeve, Ixwanê Müslim wê derkeve, Hûsî derkeve. Yani tiştê ku sad herêmê de hatiye avakirin tu mercê kesekî ku bêyî wan di nav wan de bijî nemaye. İsrail jî eynî rewşê de ye. İsrail wexta ku mesela Filistînê ji destê îslamîsta dernexîne û çareser neke û nede Filistîniya û nebêje jî hûn xwedî li xwe derkevin, nikare wê zulma li ser berteraf bike. Biraya min. Rast e, zor spas. Belê. Belê û niha û Kek İbrahim piskireka İsrail Filistinê pir alî û nêzikahiyên partiyên dijminên cuhiyan dijber û aligerên wan ne vicdanî ehlaqî û insanî ne bi tevahî îdeolojîk û olperestî ne. Em gelek caran dibin şahidê û rewşên ku rast û xelet û manipulakirina tegînan berewajî dibin. Mînak îro Rojhilata Navîn piranî partiyên komûnîst û yê faşîst û em bêjin û avayekî û aligariyê û Hamasê ne. Bi heman avahî de û şerê Rusya Ukraynayê de piraniya partiyê û komûnîst faşîstên Ewropayê û Tirkiye û kêleka Rusyayê bûn. Yê lê ya ku erîş û dixwest û welatê û Ukraynayê û dagir bike û Rusya bû em dizanê. û dîsa piraniya wan kesan ku rojhilat xwe û pêşverû bi nav dikin dijminatiya Kurd û cuhiyan dikin. Ew bi eşkereye ku qatlîama cuhiyan ku ji aliyê û Hamasê û hatiye û kirin diparêzin. Çalakiyên Hamasê û me dît ki Parlamentoya Îranê bi duruşmeyan hat pîrozkirin. Îran guh nade zulm û kuştina gelê Filistînê û xema wan jî nîne bi rastî. Îran tenê wek taşeron piştgiriyê dide hemû rêxistinên terorîst yê girêdayiyê xwe. Dîsa li Tirkiyeyê erîşê hovaneya Hamasê li kolana hat parastin. Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan derbarê Hamasê de got ew şervanên azadiyê ne got. Dijminatiya Tirkan û Farsan û Ereban li hemberê Amerîka û Yekîtiya Ewropayê di helwestê û li hemberê û dagirkeriya aşkere ya Rûsyayê û li Qirimê û erîşa li ser Ukraynayê rolekê diyar diyarkir lîst. Îro li Tirkiyeyê piraniya kesên ku destekê didin wê şerê bêrûmet dirûn e. Ji ber ku me dît ku ew ne ji aliyê Ukraynayê ku welatê wê hatiye dagirkirin ji aliyê Rûsyayê dagirker helwest girtin. Heman helwest di şerê navberê Hamas Îsraîlê de jî derket holê û ku çepkirinê û ku em bêjin û partiya tevgera neteweperest MHP em bêjin partiya gelo Komarê û CHP û sentezên Îslamî yên Tirk û dîsa partiya karkerên Tirkiyeyê tîp li ser xetekê û hewpar ji dijî Amerîkayê û dijminatiya Kurdan û Cihûyan hatin cem hew. Ji ber wê yekê hemû alikarê Hamasê ew bûn. Ji ber ku hemû ku dîtinên xwe yê bandora faşîzma Tirk û Kurdofobiyan wan hene. Ez meraq dikim ku eger pirsgirêka Kurdistanê Tirkiye tuneba ku dikaribûn ku wê helwestê û hewpar bigirtana. Ya ku wan tîne cem hew dijminatiya Kurdan e. Heman demê de jî dijminatiya Cihûyan ya Kurdan e. Belê hemû komên ji olî û ji navê pêşverû li Tirkiyeyê qatlîama Hamasê li kolanan çam û gotî pîroz kirin, dirûşmeyên Filîstînê re azadî dibêjin berz dikin ji li navê azadiya Kurdistanê yek car û derneketin kolanan û negotin. Hin ji wan sextekar in bi navê Îslamî de hinan jî bi navê pêşverûtiyê de hewl didin xwe rewa bikin piştgiriya Hamasê tê wateyekî piştkirina qatlîama Îranê û Tirkiyê û li ser Kurdan e. Belê û Kek Îbrahîm niha pirsa me ew ye. Em dizanin ku welatê ku ji dizî Îsraîlê û Kurdan piştgiriyê rêxistinên wekî Hamas, Hizbullah, DAIŞ û El Qaîda dikin hene. Ew rêxistin rêxistinên taşerûn ên yê wan dewletan in. Armanca serekê ya dewletên heremê yên ji piştgirî didin Hamasê û rêxistin û partiyên dîn ên ên terorîst çi ye? Ji bo piştgireka Îsraîl û Fîlîstînê divê nêzikatiya rast çawa be? Rêya çareserkirina wê piştgirekê çi ye? Gelo Hamas dikare û doza gelê Filîstînê û temsîl bike? Kerem ke. Niha mîrê min. Pirsgirêk elbetekî meselê Îsraîlê bi destê Kurda çareser nabe. Ew mesela mesela dewletê ye. Ya jî mesela Rojhilata Navîn şer. Ji bo me mesela girîng ew e ku ji vî şerî Ew ji bo Kurda tê çi wateyê? Divê ku Kurd çawa şirove bikin? Helwesta wan çi bibe? Ji bona vekê destpêkê de divê em tespîtekê bikin. Kurda qenata min duhu yanî demê bihurî de salên heftê û heştêyî de şaşiyek kirin. Bêqeyî şert dostê Filîstîniya bûn, dijminê Îsraîlê bûn. Ev helwesta helwestekî şaş bû. Vê demê dikarî bêjî ku Tevgera Barzanî ya Partî Demokratî Kurdistan ne tê de, tevger û rêxistinê din ên li Bakurê Kurdistanê zêdetir di bin tesîra Taybetî jî yê Bakurê Kurdistanê di bin tesîra çepê Tirk de bûn. Di bin tesîra îdeolojiya Tirkan de bû, Kemalîzmê de bûn. Elbetekî di bin tesîra îdeolojiya Maoîzmê ya jî Çînê û. Rûsyayê de bûn. Ji bona wê jî helwesta xwe gor wê tespît dikirin. Ev tespîtekî şaş bû. Yanî di wê demê de îro jî gor kanata min divê ku Kurd em li dijî tu mafê tu mîlleta nenî. Em ne li dijî mafê Fîlîstîniyê nî. Em mafê wek mîlletekî bindest. Çawa ku dixwazin bibin dewlet, Fîlîstînî jî dixwazine bibine dewlet, heta ewna xwediyê şans in. Nêzîkî 23 dewletî piştgiriya wan dike. Bak Amerîka piştgiriya wan dike. Yekîtiya Ewropayê aslında piştgiriya wan dike. Loma jî serî heta dawiyê dibêjine ku çareserî bi du dewleta dibe. Yanî Amerîka jî Yekîtiya Ewropayê jî dewletê Yekîtiya Ewropayê Engilistanê jî hûn dizane piştgiriyê Filistînê dikine. Yanî wek Kek Şehmûz jî diyar kir ne hewce jî wek bikim ama berpirsiyarên yanî Filistînî di netewa yekgirtî de di platformên navnetewî de xwe temsîl dikine. Wek dewletekê xwe temsîl dikine. Yanî wek berpirsiyarê dewletekê têne temsîl kirin. Ji bo wê em ne li dijî wê nî. Feqet tişteke mîror serrast bikinî çi ye? Ew şaşiya me ku li hemberî Filistînê dibe kem serrast bikin. Elbette kî ev ekstremîst nêrîna me di derbarê Filistînê de ku Kurda ji xez ji bo doza xwe zêdetir, ji bo doza Kurd û Kurdistanê zêdetir xwe bexşandibûn Filistîniya divê ku em ji wê helwestê dev jê berdin. Yanî ji bo wê divê ku em li ciyekî bisekinî ku ev helwesta me ne wek helwesta Tirka ye ya jî îslamîsta ye, dewletê îslam e, misilman ye jî lê rasterast jî ne wek em bêjînî çi bibêjim wek radîkalê Îsraîlê bin jî. Demekî pêşiyê divê kem vê ser rast bikinî hezar miqabin îro problemekî wisa heye. Yanî sankî Kurd va tiştana tevleviyê dikine. Yek ew. Duyemîn mesele. Min destpêkê de jî got. İsraîl wek te gotî Yahûdî gelek jê hatîbûn. Bê sedem nebû. Sala 1948 da dema ku wek Kek Şehmûz jî got hat avakirin, hûn dizanine ku Amerîkayê welatê Ewropayê û di destpêkê de Tirkiye ew nas kirin. Dewletê din ê heremî Rojhilata Navîn ew nas nekirin. Lewra dewletê din digotin ku divê ki Yahûdî ji Rojhilata Navîn derkevin, mafê wan tune ku dewletê ava bikin. Ji bo wê şerê 1967 çêbû. Yanî hemû îslam wek îslamî dewletên îslamê ereban wê demê li dijî weke şer kirin. Dijî İsraîlê şer kirin. İsraîl jê hatîbû ji aliyê teknolojî de ama divê em rastiyekê bibînîn. İsraîl di heman dema de dilê Rojava ye. Yanî ji bo Yekîtiya Ewropayê weke İsraîl pardon dewleta İsraîlê pir girîng e. Ji bo Amerîka İsraîl pir girîng e. Yanî mesele mesela ewlekariyê jî neye. Her kesik dibêje ku Amerîka işte ji bo ku ewlekariya İsraîlê dikare her tiştekî fêda bike. Ha na. İsraîl li yekî dewletê Yekîtiya Ewropayê li Engilistanê li Amerîka xwedî hêzekî mezin e. Yanî dikarim bêjim ku ez ji bo vê dibêjim e dewleta en emperyalîst mezin kapîtalîst dilê kapîtalîzmê İsraîl e. Ji bo wê ew dewletana mecbûr in wê biparêzin. Ji bo wê ji wana parastin. Yanî divê kem vê qebûl bikin ku bak divê kem qebûl bikin ku ew tiştekî pir girîng e. Eğer Amerika. Yekîtiya Ewropayê nebe rewşa Îsraîlê çi tibe tibê ki ew minaqeşekî din e. Girîng e. Em bênî mesela Fîlîstînê. Hamas min ji destpêkê de got, dişibe avakirina avabûna pkk. Hevalno. Hamas di sala 1988 de ava bû. Wê demê em bi xel ez li wekê bûm li Beyrûtê çûn hatina min a Beyrûtê hebû. Em li vê heremê bûnî. Li Rojava Kurdistanê bûn û Sûriyê bûnî. Fîlîstîniya digotin ku Hamas bi destê Mossadê ava bûye. Dervayê aqil jî nebû. Lewra Îsraîlê dixwast ku tevgera Fîlîstîn wek çawa ku Tirkiye ji bo ku tevgera neteweperest, tevgera demokratîk heqete Kurda temsîl dike, dewleta Kurda dixwaze, ji bo ku pêşiya wî tiştî bigire, Kurda tasfiye bike, rêxistinê wan tasfiye bike, PKK çawa ava kir? Ma dervayê aqil neye. Tabî destê me de belge materyalê zêde tune ne. Hûn dizane El Qaîde jî li Afganîstê Amerîka piştgiriya wan kir. Paşê El Qaîde li serê Amerîka bû belaka mezin. Ama piştî demekê Hamas hat guhartin. Çawa ku Tirkiye PKK di destê Tirkiye de proja Tirkiye bû, bû proja Sûriye, Îranê, Iraqê û dewletê heremê. Hamas jî wek Kek Şemûs bas kir, piştî demekê kete bin kontrola Îranê. Vê şerê ku îro Hamas dimeşîne şerê Filîstîniyan neye. Şerê Împaratoriya Îslamî ya ku sala 1970 nihan de dewleta Îranê ji bo xwe wek stratejî pejirandiyê vê stratejiyê dimeşîne. Di vir de du noqta hene, divê ku em vê bibînin. Tirkiye demekê hûn dizanin bi Hamasê ve danistandin kir. Lê piştî demekê bi tesîra Amerîka, Ewropayê pêwendiyê xwe û bi Hamasê sar kirin. Ji bo vê Hamas zêdetir kete bin kontrola Îranê. Niha di vê merhelê de helwesta Îranê Tirkiye dikarî bêjî di mesela Hamasê de wek hevdî ye. Feqet armanca her du ji hevdu cuda ne. Ê Îranê cuda ye, ê Tirkiye cuda ye. Lê netîcede armanceke wan heye ku zora Îsraîlê bibin. Mesela her çiqas Îran dibêje ku em dewleta Îsraîlê ji holê rakin, Yahûdî ji holê rabin, Tirkiye tu caran nabêje ku em Îsraîlê Yahûdiya ji holê rakin. Û tu zane pêwendiyê wan hebûn, sefîrê wan hebû, sefîrê xwe, balyozê xwe îro işte îro bû, duh bû kişandin. Belê, rast. Rast e ama tibê va helwestê ferq heye tibê ku ew bê dîtin. Meselê dinê ji bo me yê girîng ew e ku ê girîng. Gelo em ji vê dikarin çawa îstîfade bikin? Niha dewletê Îslamî dibêjine ku ez bi xwe ne di vê bêrînê de me êdin du dewletê dewlet ava bibin. Îsraîl nikare bibe dewlet. Şansê Îsraîlê ma nema, nema. Yani Îsraîl wek heremekî otonom dikare jiyana xwe bidomîne. Feqet wek Kurdistanê axaka wan a hevbeş tune ye. Îsraîl niha parçe bûye. Xezzê şeriya roj, rojava, batı şeriya dibêjine ji hev du cuda ne. Betî şeriya bi xwe jî parçe bûye. Kekê İbrahim vakê bêjin hîn de hîn hîn bêjin Filîstin ya wekû İsraîl weken Filîstin hîn. Na na. Ez dibêjime ku Filîstin em ne li dijî dewlet em ne li dijî dewlet bûyîna wanî feqet ya Filîstinê belê. Divê Filîstînê. Feqet divê em realîst bin ku dewleta Filîstînê avabûyîn mümkün neye wê rojê min televîzyona ka Tirka da jî got. Mümkün neye. Ama mafê wan e. Lê İran, Irak, Suriye û Tirkiye dibêje ku dewleta Tirk Filîstîn bibin dewlet. Peki îşgala İsraîlê dawî bê. Divê ku em Kurd jî vekirî bibêjin ku deqekê divê ku îşgala dewleta Tirk, îlhaka dewleta Tirk ya Îranê, Sûriyê, Iraqê ji holê rabe. Min îro maqalek nivisand wê maqale de dibêjime ku Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêmê Kurdistanê bi Macron ve danistandin kir, di wir de daxuyaniya de neda gelo ez dibêjime. Macron re te qise kir ku hûn ji bo Îsraîlê dewletê dixwazin. Di sala 2017 de me referandûm çêkir. Me bi riyeka aşîtî, riyeka demokratîk, însanî, bê xwîn me bi Kurdeya Kurdistaniyan biryar da ku dewleta xwe ava bikin ve pêşiya dewleta Kurdistanê pêşiya wê girt. Îro qanata min, îmkana me di dîplomasiya dinyayê de, di dîplomasiya heremî de divê stratejiya me esasî ew be ku ew e tamam ji bo Filîstîn dewlet, feqet ji Filîstînê zêdetir Kurdistan him bi hêjmara xwe 5 milyonî, him jî bi hevbeşiya welatê xwe, axa xwe, dîrokê jî tu lê binêrî, dikarî divê ku em vî tiştî bikinî merkeza xwe. Yanî divê ku em aqilane hereket bikinî. Aqilane çi ye? Amerîka jî çawa ku min got ku dewletên Yekîtiya Ewropayê ji bo berjewendiya xwe piştgiriya Îsraîlê dikine. Çünkü eger Îsraîl nebe ji bo wan Rojhilata Navîn de weke. Belkî gelek cara me gotiye. Ji dervayî Îsraîliya belkî Kurd wek sekûleran dikarin ji berê de serok Serokê Efsane Mela Mistefa Barzanî gotibû ku em dixwazin bibin eyaleteke Amerîkayê. Bak Amerîka xirabî li me kiriye, çenden cara li me kiriye. Di Mahabatê li me kiriye. Di sala 1975 de li me kiriye. Di otonomiye de li me kiriye feqet tiqat bikin Tevgera Barzanî ya Partî Demokratî Kurdistan tu cara dijminitiya Amerîka yekî dewletên Yekîtiya Ewropayê Engîlîstanê nekiriye. Ew jî dizane ku ew ji bo çi? Ew jî dizane ku hebûna me yanî îro Filîstînî şansê wan heye ku yanî elbette ki her dewletek ji bo berjewendiya xwe hereket dike ama netîce ji wan re wek sîwan in. Yani ji wan re dibine alîkar. Yani piştî Kamp Dawîtê gelek dewlet mecbûr bûn ku Misir gelek dewlet mecbûr bûn ku dewletê Îsraîlê nas bikin. Lê îro hîn Hamas piraniya Filîstînê Filîstîniya dibêjine ku dewleta Îsraîlê dewleteke rewa meşrû neye. Divê ku Îsraîl dev ji vî îşî berde. Belê çawa ku Kurd li her çar parça ji PKK xelas nebin, dewletbûyîna wan, azadiya wan, çarenivîsiya wan gelek zehmet e. Eger Filîstînî ji Hamasê rêxistinê wek Hamasê xelas nebin ya jî ji Îranê ji ji weka wan ji vekeleta wan yani ji vekîlbûyena wan xelas nebin çareseriya vê meselê mümkün neye. Îro zehmet e. Yani İsrail çünkü îro niha Filîstîna ji bo xwe muhatab nabîne tibê tu muhatabê min Îranê re. Ya jî işte hêzên Îranê ku Kak Şemûs bi hêjmar jî diyar kir. Hizbullaha, Haştî Şabiye, milîsên PKK ye falan e filan e. Yani gelek hêza dikarî bibêjî. Ji bo wê rast e. Aslında dijminê me bê me pirsa we serê. Dijmin ne de ê ku welatê me dagir kirine, îşgal kirine, dewletek îşgal kirinî dijministiyê ji me re dikin, eynî wextê de dijminê İsraîlê ne. Belê. Ama mesela ev ji İsraîlê re tibê tiştekî bibêjin. Divê ku on ji Kurdan re xwedî derkevin. Mesela piştî referandumê min bi xwe tipa ku İsraîl bibêje ku deqekê biçe netewe yekgirtî de bibêje ku ya Kurdan referandum çêkiriye. Referandum çêbûye mafê wan e. Peki va dewletana jî nayêline. Hûn çima helwestekê nîşan nadine? Ji bo vê yani di vê pirsê de dikarim bibêjim ku divê ku em helwesta xwe ciyê xwe baş tesbît bikin. Divê ku ciyê me berjewendiya Kurd, Kurd, doza Kurd û Kurdistanê be. Em dijminê kesî nenî. Em wek berê ne dijminê Îsraîlê nî. Îsraîl xwediyê mafa ku xwe biparêze. Dewleta wan dewleteke rewa ye. Zulmekî mezin li wan hatiye kirin. Lê divê ku Îsraîl jî yanî weke wek Hamas Hamas êrîş kir niha dixwaze ku hemû Îsraîlê ji holê rake. Ama Îsraîl Yahûdî wek dewletekî demokratîk nikare ji dervayî hiqûqa navneteweyî yanî rasterast kîtlewî însana bikuje. Yan divê ku ji Îsraîlê jî vaya nelfêde Îsraîlê ev dibe sedem ku yanî wek li Tirkiye eynî tişt bû. Ha Kurd dizane ku PKK menfaata wan naparêze lê zulma ku di hepisxanê de çêbû ya jî kuştinê ku PKK aslında dewlet û PKK bi hev re bi destê xwe cîwanê Kurdistanê kuştine. Ji bo vê Kurd çi dikine? Piştgiriya PKK dikine. Ji bo vê divê ku İsraîl jî baş be yanî başbûyîn tiqat bike ji bo ku berjewendiya xwe pêşerojê ji bo xwe xeteriye çê neke divê ku rûyê xwe rast bike. Ama tabî kî vaya em nikanî rê ji bo wan nîşan bidinî. Ê wana dostê wan hene îro Blinken mesela min gudarî kir. Ew wî jî ew tiştana gotin ku ji dervayî hiqûqa navnetewî hereket nekin yanî zêdetir kuştinên kîtlewî nekin û vaya ji bo fêda we neye, ne ji bo wan, ji bo Amerîka jî, ji bo dostê wan jî li fêda wan neye. Rast. Zor spas kek İbrahim. Belê û kek Şeyh Moznaha em dizanin ku damezranerê Hamasê Şeyh Ehmed Yasîn qatliyama Kurdan ya Enfalê parastiye û çûye alikariya Saddam. Husên. Di heman demê de rêveberê û rizgariya Filistînê û Yaser Arafat jî kê hevalên baş ên Saddam bû û tê zanîn ku dijî Kurdan alikariya Saddam jî kiriye. Dîsa di sala 2016 de bibûrin. Şirnex, Gewer, Cizîr, Ferqîn, Gimgim û Nusaybîn û li Amedê û Taxa Sûr li nav de 11 bajarên Kurdan ji aliyê dewleta Tirk hate vêrankirin. Wê zivistanê qasî milyonek Kurd malên xwe û axa xwe û terikandin û çûn. Bîne panebar. Sivîlên ku li îro erîşa Îsraîlê ya li Xezeyê da dimirin ji ber rêxistina terora Hamasê ye bi rastî. Belê belkî piçe İsraîl piçe zêde û ketin di wê piçekê baldar be belê bi rastî ewan dest pê kirin. Ew rêxistina ku ji bi berjewendiyê Îran, Tirkiye xeterê û dixebite şerê ku nekare bi ser keve dest pê kirin û bi hezaran cihû û qetil kirin. Şerê hewbendî û komplogerî çan û Kek İbrahim jî got ji îro Bakura Kurdistanê ji aliyê PKK û dewleta Tirk ve tê meşandin. Dibe ki rojekê we guhere şerê qirkirina gelê Kurd. Gelê Tirk ji bo Kurdan daket kolanan na. Lê îro li Xezeyê û ji çi qevimî û derkeve kolanan herû li hinek Kurd jî ji bo Hamasê û derkevin kolanan yên jî îro li alikariya Hamasê û dikin tête wê wateyê ki alikariya Îranê û alikariya dewleta Tirkiyê û alikariya qirkirina Kurdan dikin. Ji bo Kurdan karesetek e. Niha pirsa min ew ye Kek Şêxmûs. Çi ferqa pirsgirêka Kurdistanê û ya Filistînê heye? Nerînê Filistiyan li ser pirsgirêka Kurdistanê çawa ye? Hûn çawa difikirin? Kerem ke. Belê. Gelek ferq di navbera rewşa Filistîn û rewşa Kurdistanê de heye. Yek jê Kurdistan çar perçe hatiye dabeşkirin. Miletekî herî mezinî li ser wê erdê bê dewlet e, bê ewlekarî ye. Filistîn dewletek wê heye di Yekîtiya Miletan de tê temsîlkirin. 22 dewletên Ereba hem ji hêla askerî de hem ji hêla aborî de û hem ji hêlên raman û piştgiriyên siyasî de li pişt Filistîn in. Kurd di Rojhilata Navîn de tenê ne, bi qasî ku tiştekî wan di tu saziyên navnetewî de nayên temsîlkirin, ew tenêtî di nava Rojhilata Navîn de jî dorpêçgirî dom dike. Otonomiyek me yê ku heye jî ji terefê hem hêzên îslamîst û hem jî dewletên dagirker de hatiye dorpêçkirin. Nahêlin ku em nefesê bigirin. Navbera Kurdistan û Başûrê Kurdistanê û Iraqê de federasyon sîstema hatiye avakirin. Ne destûra Iraqê a federasyonê tê bikaranîn, ne mafê Federasyona Kurdistanê tê dan, ne mûçeyên wan, ne maaşên wan, ne aboriya wan, nahêlin petrola xwe bi destê xwe bifiroşin. Yanî ji her hawayî tu lê binêre pêşî lê girtiyê. Hê para wê nî çeka nayê dan, Nikare artêşa xwe, ji ber ku artêşa Pêşmergê Kurdistanê jî beşik ji artêşa Federasyona Iraqê ye û divê ma para wê nî çeka jî bê dan. Ew jî tune ye. Di vir de 100% di navbera me û Filistînê de ji hêla şert û mercan de ferq heye. Em ê werin ser hêla hiqûqî jî. Hêla hiqûqî helbet mafê Filistîniyayî ku li ser axa xwe xwe bi rêk û pêk bikin û xwe îdare bikin heye. Ev ya Îsraîl bi xwe jî red nake. Pirsgirêkê divê em rast deynin. Yanî çawa rast deynin pirsgirêkê? Ê ku dewleta Îsraîl ê ku dewleta Filistîn naxwaze û naxwaze ku di herêmê de Pirsa Filistîn çareser bibe ne Îsraîl e. Dewletên Ereban in û dewletên Musulman in. Dijminatiya Yahûdîtiyê li ser axa Rojhilata Navîn pergalik propagandayê ji hêzên Îslamê re, ji dewletên Îslamê re. Berî peyva xwe pêşî dijî min got. Pê hem hêzên îslamîst ava dikin û hem jî her dîktatoriya xwe li ser gelên xwe dipejirînin û gelên xwe dîzayn dikin bi vê pergalê. Ji ber wê jî mesela Filistînê ku ji 48 di nehatiye çareserkirin, Qudus kirine problem ji xwe re, ya nizam tiştek gazê ji xwe kirine problem, nizam çi kirine problem, lê hertim pêşiya çareserkirina pirsgirêka Filistînê girtine. Di 2005 û şeşan de wexta ku Hemas derket ortê, Hemas bi yani Hemas berê hebû lê bi çalakiya û bi bombeyên zindî ku çawa dest bi teqandinê kir 2005 û şeşa de armanca wê ew peymana di navbera Filistîn û Îsraîlê de ku derbasî jiyanê nebe. Li ser wê asasê dest bi wan ewa kir. Bi hezara bombe teqandin, bombê xwekujiyê teqandin. Kak Şemûs, piçek tişibe Başûra Kurdistan, pêwendiyê Başûra Kurdistan û PKK. PKK çawa naxwaze ku federasyon li wir bimeşe, Hamasê jî eynî tişt kir. Eynî mimkun e ji ber ku wexta tu hêzê wekaletê bi û di destê xelkê de bi, tu ne ê hêza xwe bi, ê doza xwe bi, tê rehet bê bikaranîn. Ji ber wê mijara mijara me ji ber ku Filistîn û Hamas û hêzên Îslamîst û û hêzên vekaletê yên di herêmê de PKK jî hêzik ji wan e. Îro Îran wan bi rêk û pêk dike. Li gor stratejiya Îranê ne. Di di vê esasê de wexta ku merev li mesela Filistîn û û Îsraîlê binêre. Bi raya min raya giştî Amerîka jî, Yekîtiya Ewropa jî, Brîtanya jî di ewê de gihayî wê wê baweriyê ku divê ev psîkolojiya li ser Filistînê ê li ser Îsraîlê bê çareserkirin. Ew çawa wê bê çareserkirin? Ew pergalê ku di destê dewletên Ereb û dîktatoriyên Ereba û Müslümana denin wê wê ji wan bistînin. Wê Îsraîlê bikin dewlet. Ê Filistînê. Wê Filistînê bikin dewlet ji bo ku Îsraîl nefesê bigire. Yani İsrail ji 1948 de miletekî ku ku di psikolojiyek şer de jiyana xwe dimeşîne. Rast e. Û heta heta ev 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 jiyan nayê meşandin. Dinya mecbûrî çareyekê ji vê nar bibîne. Ew çare çi ye? Çare bi bi van metodên terorê û bi van metodên şer nayê çareserkirin. Wê çareser bikin. Ji ber wê jî kê bi min hem îro têgihiştina Fransa jî, têgihiştina Almanya jî, têgihiştina Amerîka û a Brîtanya jî ew e ku ev mesele pir ev şerê niha ku dimeşe pir kûr nebe û û bingeh ji çareserkirinê re derkeve ortê ew pergal ji devê destê Musulmana derkevin. Ha di vir di wê çawa bikin? Wê wê Gazayê vala bikin ji Hamasê û wê hêzên Filistînê bînin Gazayê bi cî bikin. Û îktidarê têxin destê wan wê bêjin hûn divê berpirsyarê vê derê bin. Hek vê berpirsyarê hûn nikarin bigirin ser xwe, hûn nikarin bibin xwediyê dewletek Filistînî jî. Di destpêkirina şerê Hamasê de hêza Filistînê ew winda kir. Ew temsîla Filistînê meşrû li hember Hamasê pêşî ket şer, piştî ku şer winda kir û hatin şikenandin û tesîra wan nema li ser. Ketin li Gazeyê ketin hilbijartina hilbijartinê Hamas qezenç kir û bi carekê li mintîqa Gazayê nêzîkî milyon û 800,000 însan ket bin ewa wan, bin bandora wan. Filistîn ew yani rêveberên Filistîn ew çika xwe wenda kirin. Ha Kek İbrahim bahs kir mesela Mahmud Abbas. Mahmud Abbas ew gotina ku dibê Hamas me temsîl nake ew êdî ew gotin mana wê nemayî. Divê ew berî 20 sala ew gotin bihata kirin. Berî 20 sala maneyek wê hebû. Dikarîbûn wan li hember Hamasê ew danyana helwest danyana ya dikarîbûn bi Filist bi İsraîlê re jî bi hev re nehiştena ku Hamas di wir de bibe kelemekî ku hem ji Filistîniya re hem ji İsraîlê re bibe problemek mezin. Ew nekirin. Piştî ku ew nekirin û Hamas hat di hundurê hundurê saetekê de 1400 însanê sivîlî sikaka giş serê wan jê kir û kuştin û qetil kirin û ê ku revand bir û ê ku qetlîama ku çê kir piştî wê tu bêjî wala Hamas me temsîl nake ev ya tu ji berpirsyariyê direve. Berpirsyariya te berî wê bû. Yani ew bikirana ya. Ha mesela ku Filistînî doza Kurdistanê de ne bi ne bi hestên mafê huquqî tev digerin. Mesela wan Filistînî ji beşek ji Ereban in. Beşek ji siyaseta Ereba ye. Yani beşek ji siyaseta Sûriyê, beşek ji siyaseta Iraqê ye. Ji ber wê jî ki Iraq çi dikir? Sûriye çi dikir? Ew hêzên Filistînê jî ki xwediyê wê bûn. Di wir de dimeşandin. Mesela ku ku Saddam bir têkiliyê wan, mesela Enfalê de bil fiil hatine cî girtine û û şer bi Kurdan re şer kirine di zîndanên Silêmaniyê de biborînin. Di zîndanê Silêmaniyê de hem gardiyan in, ê îşkenceyê dikin, ê ku ew ê dikin hem piraniyê di wan ew ê Filistînî ne. Berpirsyarên Filistîniyan ew ê xwe leşkerên xwe şandine wê derê ji bo alîkariya Seddam vaya tiştekî neveşartî hûn herin anha li arşîvê zîndanê Başûrê Kurdistanê binêrin hûn ê di van arşîva de gelek nava bibînin ku ji ku in. Û çawa hatin û lê bicî bûne. Kek İsmail Beşikçi jî dema ku çû ew zindan ziyaret kir li wê derê gelek girtiyê ku wê wextê di wir de bûn ê ku îşkence bi wan dikirin, ê ku gardantiya wan dikirin, ê ku zindan diparastin kî bûn pirsî û ew belge girtinin, hatine nivîsandin jî. Lê em nikarin wek wan bikin ku em bêjin ya ew men qebûl nakin em jî wan qebûl nakin. Tiştekî wisa nîne. 2 milyon 3 milyon însan bi li ser axekê mafê wan ê ku ku ji xwe xwe bi xwe îdare bikin û bijîn heye ew maf divê bê parastin. Lê ew maf divê ne çek çekik di dijminatiya cihûtiyê de bi, di dijminatiya İsraîlê de bi. Ew ya tiştekî xeter e. Ha mesela İsraîlî ku îca di vî şerî de di vî şerî de bi kontrol bi bi rastî jî kê pirsgirêkek pir zehmet e. Çawa zehmet e? Hamas nahêle ku sivîl ji herêmê derkevin, wan wek pergal ji xwe re bi kar tîne, dike kalkan, yanî wek zirhekê ji xwe re bi kar tîne û bi wê propaganda xwe dimeşîne. İsraîl nikare leş ew ê Hamasê giş di bin erdê de ne, wexta tê bombekirin sivîl diçin. Ew di bin erdê de ne tiştek bi wan nayê. Ji ber mesela ku derbasî operasyona reşayî bibe jî ji wê re jî dinya ne ew e. Gelek dewletên ku İsraîl jî re rê nadin wê ya jî kê dibe niha zûyê em nikarin bikin. Nayê meşandin. Mesela Daişê mesela. Di şerê li hember Daiş di rewş guhertî bû. Çawa guhertî bû? Rewşa Daiş li ser sahê bû û ê ku li hember Daişê dikarîbûn şer bikirana ya hêz hebûn. Hêzê Kurda hebûn. Li Başûrê Kurdistanê pêşmerge hebûn, li Rojava grubên grubên ku Amerîka hatibûn avakirin û HSD û ê din hebûn. Bi van re li ser sahê şer hat meşandin. Li hem li ew ê li gazê ew ew merş tune ye. Nav tune. Tu hêzekê ji ji wir organîze bike Filistînî ew rol nadin nagir negirtin ser xwe. Wexta Filistînî wî rolî negir negirin ser xwe hemû rol dikevin ser artêşa İsraîlê. Ê artêşa İsraîlê jî ew binê binê Gazayê bi carekê re tunelin. Yani tê tê iddiakirin ku di wan tunela re kamyon derbas dibin, tir derbas dibin. Hemû cepxane 500 kilometre depoyê wan mazotê her tiştê wan di wir de ye. Füzeyê wan û nizanim çiyê wan. Ê baş wê çawa bi? Yani dünya divê ji vê re çi ewekê bibîne, çareyekê bibîne. Rast e, kuştina sivîla, kuştina zaroka her însanê ku piçek însanetî pê re hebû wî dêşîne. Çawa em ji bo ew wan cihûyên belengazî ku serê wan dihat sikaka hatin jêkirin hemû giş tazî bi dû xwe dikişandin û digotin Allahu Ekber. Çawa dilê me dêşiya ji vanê din jêr dêşi. Lê vî hawayî nabe. Yani yekî rîha wî dirêj emrikî dide dibê lêxînin bi hezara füze û top û tank û êrişî wan dikin. Ya tu nikarî kontrol bikî. Yani tu aliyekî kontrol dikî ji aliyê din de êriş dest pê dike. Ji ber wê jî bi raya min divê ew be. Ha mesela Kurda helwesta Kurda di Rojhilata Navînên du heb bloq hene. Divê ew bên dîtin. Bloq serkêşê wê Rûsyayê bi Rûsya re Tirkiye, İran, Çîn e jî, Çîn jî Sûrî heye. Çîn ez bawer nakim ku Çîn di nav van aloziyê mezin de ji hêla leşkerî di cî bigire. Yani ez bi xwe di wir de nuqtakê datînim ji ber hinek sebebê me hene ku ez dibêjim. Rast ne rast yani rast belê. Çîn Çîn hêza aboriyê. Wexta ku Çîn di nava van şera kevû gelek bazarê xwe nê aboriyê Ewropa û Amerîka û Brîtanyayê wê wenda bike. Vana nadi ber çavê xwe Çîn. Dikare di binî re alîkariyê bide. Lê aktîf vê bi Rûsya re di van meselan di cî nagire. Di çerçevê rekabeta tîcarî ya Amerîka û Çînê de dikare hereket bike. Erê ew rekabeta rekabeta tîcarî û rekabeta qefilandina bazara de wê hebin. Ew dewam dike ji xwe niha jî heye. Lê mesela şer ku Çîn fiîl têkeve nava şerekî ku mezin li Rojhilata Navîn derkeve îhtimalek zayîf bi min. Lê ew bloq, bloqa Rûsya û ew hêzên vekaletê ku niha min hejmartin nêzîkî 700,000 hêzên milîsên çekdar in. Ev hêzên wekaletê ku Rojhilata Navîn di tev digerin. Û bi kontrola Tirkiyê, bi kontrola Îranê, bi kontrola Rûsya vana tên birêk û pêk kirin. Û Rûsya siyasetek bi vê metodê dimeşîne. Ev firseta herî mezinî ku ket destê Rûsya jî şerê navxweyî yê Sûriyeyê ye. Wê gelek tişt derxist. Hem ew firset ji Tirkiyê hat çêkirin û hem ji Rûsya hat çêkirin. Îran ji xwe ji berê ji salê 80 di dest pê kiribû û ewa xwe çêdikir, bingeha xwe çêdikir. Piştî ku Iraq ket, Iraq di bi cî bû. Seddam çû, piştî Seddam ku Amerîka xwe ji Iraqê kişand, Îran dest pê kir, dest bi têkiliyên nav Iraqê de û Iraq girt destê xwe, di wir de jî Amerîka xetak mezin kir. Yani Îran Amerîka ji Iraq vekişiya û Iraq teslîmî Îranê kir. Serhêşik herî mezinî ku ji me jî li wir de hat çêkirin yek jê ew problem bû. Ha îja wê dinya van her du blok, bloka ku Amerîka û İngiltere û Yekitiya Ewropa û İsraîl di nav de û bloka ew ê ku Tirkiye û Îran û Rûsya û Sûriye dimeşîne. Şerê di navbera van de wê Yan li vir kek Şêmus va blokbûyînê de xasasiyetik heye. Yani em ciyê xwe tespît dikin ama ji bo Kurda bloka ku îro Rûsya em dibêjin ya ew aliya ew jî tiştekî problemekî mezin heye ku Kurd bi jiyana xwe di nav vê wekê de ne. Bi jiyana xwe di nav vê bloqê de ne. Ji bo vê yani ew blok tespîtkirin û helwest nîşan dayîn divê ku wek dema şerê sar nebe. Yani demê şerê sar de Sovyetîstîk bûyîn ya jî Çîncî bûyîn hebû ya jî li dijî kapîtalîzmê bû. Ji bo vê Kurd divê ku gelek rasyonalîst bin. Kurdê gelek rasyonalîst bine di vê meselê de. Gelek rasyonalîst rojane wek bikine û heqete jî siyaseteka gelek rengîn, gelek dewlemend dikarin bimeşînin ku her terefa girê bidin. Yani mesela wexta ku Min fêm kir ewa we biborîne. Bi raya min luksa Kurdayî ku bi Îranê û bi Tirkî û bi Rûsya û bi Sûrî re tev bigerin û tiştekî bi dest bixînin tune ye. Na na ve nabê min. Ez ez ê na şum qesta min ew ku tu vê. Ez zaten vê nabêjim. Ez nabê vê nabêjim ama mercên ku ê ku mercên ku berjevendiyê me û wan tên cem hevdû divê em di wan mercan di xwe bidin nîşan. Rast e. Ama na îro ew kampa ku em dibênî nêzik e ew kampa jî îro ji me dûr e. Yani Amerîka jî di derbarê Kurda de hîn xwediyê stratejiyeka pir zelal neye. Ya jî Yekîtiya Ewropayê pir zelal û qerardar neye. Mesele ez wê dibêjim e. Yani divê ku em vî alî bibînin feqet aliyê din jî ji bo ku di mesela Kurdan de bibin xwediyê stratejiyeka zelal. Yani ji bo dewletbûyîna Kurdan, ji bo mafên Kurdan, çarenivîsiya Kurdan zelal bibin, divê ku ev guhartinik çêbibe. Yani ji bo vê divê guhartinik çêbibe. Pozisyona wa îroyê jî yani tu karî bibêjî, ahlaqên tu karî vî em vî tiştî bibêjin, ama ji bo çareserkirina mesele, mesela Kurd çareser nake. Divê ku demek li wir de jî guhartin çêbe. Ji bo vê divê ku Kurd rasyonalîst bin. Yani aliyê din çünkü aliyê din bo me xeter tune. Belê. Belê, niha em divê noktê de divê tiştekî saxlem deynin ki ku esas tiştê ku em pragmatîst ku em dibêjin esas mesela berjevendiya ye. Yani di dinyayê de. Di nav têkiliyên dewleta û miletan de dostayî tune ye. Berjevendî henin ê ku mileta tînî cem hevdû û bi hev re hem di şeran de û hem jî ke di hevkariyê de wan tînî cem hevdû û dimeşînin berjevendî ne. Berjevendiyê me û Yekîtiya Ewropa û Amerîka kengî hatîn cem hevdû? Yek di şerê mudahala Iraqê de, gava duyemîn jî di dema DAIŞ de ye. Dema DAIŞ Kurda bi pîsporî ew îmkanên ku şerê li hember DAIŞ de ji xwe re bi kar nanîn. Divê ew cidî bên rexnekirin. Em wek rast e êrîş dihatin ser me, dihatin ser axa me û dixwestin ku wan destkeftinên xwe me bi carekê de hilweşînin. Lê hêzên navnetewî ji bo li hember vê hêza terorê ku helwestê deynin, me wek şerê me wek grûbek wekaletê ji xwe re li ser axê bi kar anîn. Di vir de divê em û wan li ser esasekî me li hev bikiraya ku em di nava wê de cî bibin. Lê destê me girêdayî çawa ama tu jî vektikî Amerîka jî şerê xwe bi vekaletê dimeşînê. Şerê xwe ew jî bi vekaletê meşînê. Lê îro li Rojava Kurdistanê vekaletê dimeşînê. Ew jî bi wexta tu hêz be, wexta tu hêz be pozîsyonek te heye. Tu li gor wê pozîsyonê rolê xwe dilîzê. Lê wexta tu ne hêz be, tu ne hêz be û çavê te li derve bi bi alîkariya û bi sîstema derve girêdayî be, ew mercên ku tu rol bilîzê di destê te de serwext îmkan tune ne. Belê. Kerem ke tu biqedîna çend tişta zêde bikim jî. Rastî em piçekê wextê me jî zaf diçem û derb piçek biçine û pirsek dî em ê dîsa ser wan baxivin. Niha niha ez serwext bûm ki Kek İbrahim bêjitin yanî em bû berjewandiya û Kurdan Kurdistanê her du milan jî xwe nekene dijmin yanî berjewandiya me kê derê bit Belê niha ya zehf belkî lê Ewropa, Amerîka lalê wan e belê milê dî jî em xwe neke ne dijmin. Yani ser wê û piçekî set kirin. Yani çiya ez ez ewa xwe girêdim. Ez ewa xwe girêdim. Sê tişta dikarim lê zêde bikim. Sabra, tu dikarî lê zêde bikim. Ez ma nîvco tu zanê. Yani Kurd Kurd di têkiliyên xwe nê dixwaze bi Îsraîl re bi, dixwaze bi Amerîka re bi, bi Yekîtiya Ewropa re bi, bi Fransa re bi, bi Brîtanya re bi, divê xwediyê daxwazekê bin. Em ji te vêya dikin, tê jî ji me vê bike. Divê ew ew biryar bi bi yek dengî bê meşandin. Wexta ku ew biryar bi yek dengî bê meşandin, em ê bizanibin em ji kê re dixebitin û ê kî çi bide me yan jî em ê bi kê re çi bi dest bixînin. Bi raya min siyaseta Kurd divê li ser vê asasê xwe bi ser hev dibîne. Belê. Belê. Rast. Kek Çiya. Belê, fermo. Ji vê pirsê ez dixwazim çend tişta dom bikim. Yani veke yek kek Şemûşî diyar kir Fîlîstînî di mesela netewa Kurd da negatîf in. Ve jî diyar kir kek Şemûşî diyar. Va hiç şik tune ye. Mesela Helepçe da di mesela li dijî tevgera Başûrê Kurdistanê şerkirinê da hevaltiya wan û Saddam da, hevaltiya wan û Îranê da, hevaltiya wan û Sûriyê da va gelek zelal e. Wek dîsa Kek Şemûs got ku min jî destpêkê da kir ku em dibê ku însanên wîjdan in. Em jî dibêjin ku helwesta wan, ew şaşiyê wan em nakin. Yanî em nabêjin ku hûn jî ne xwediyê maf in. Netîce ev mîletek e. Gor baweriya min ya jî baweriya me du mîlyon sê mîlyon jî ne pêwîst in. Carna bajarek jî dixwaze çarenivîsiya xwe îlan bike. Rast. Netîce va mafê însan e. Yek ev. Mesela duyemîn Em tiştekî zelal bikin, ew weke di axiftina xwe de cenabê we diyar kir. Aslında xendek, xendek. Hevalno proja Îranê bû. Îranê ev proja pêk anî siyaseta xwe meşand. Li ku siyaseta xwe meşand? Li hemberî Tirkiye li Sûriyê meşand siyaseta xwe. Em kirin qurban. Yanî feqet ji aliyê din da niha meselê Hamasê de eynî tişt derket. Xendeke de dema ku me zulm dît. Tabî eger eger li ser hukm gelek em vê bibêjînî. Eger li ser hukm Kemalîst hebiyana wilo wek li bajara bi wewqas kes kuştinê xelas netibûn Kurd. Dikarin bombebaran bikirina jî. Lê vekirin Hamasê Îranê çima îro vekir? Sedemekî girîng ev defta. Wana nedizanî ku İsraîlê dewleteka xurt e, Ewropa piştgiriya wan dike, Amerîka piştgiriya wan dike û Hamas nikare li hemberî wan şer bike. Îran bi xwe jî nikare şer bike. Hizbullah jî şer bike nikare ser bikeve. Ama bi kan dawî tê, kam dawî tê pêvajoyekê dest pê kir. Va selê dawiyê jî dewletê İslamî ya Ereban meşriyeta dewleta İsraîlê qebûl dikir normalize dibû. Hamasê çi kir Îranê? Îranê siyaseteke wisa meşand ku hîro peywendiya Suudî Erebistanê wekê şikand. Hûn tu zane peywendiya İsraîlê Suudî Erebistanê xurt dibû. Ya jî yê Tirka İsraîlê ya jî yê weke Xalîçê weke Türkiye. Ji bo vê provoka dike, tiqat bike vaya siyasetekî ne Filîstînî ye. Çawa ku siyaseta xandeka ne siyaseta xandeka bû. Mesela piştî xandeka piştî xort hatine kuştin her keskî vê li derdora PKK hate civandin. Vaya xeteriyeke. Niha li li Filîstînê wisa bûye. Niha Filîstîniyê ew kesek li dijî Hamasê nikane dengê xwe derxin. Mecbûr in piştgiriya Hamasê dikin. Yani divê ku em vê vê xeteriyê jî bibînin. Yani eger vê xeteriyê nebînin pêşeroje ji bo ku ew veke PKK jî tiqat bike provokasyoneke dike çend xorta dide kuştin ê Kurd jî aslında tu ji min bipirsê li xendeka dewletê nekuşt PKK Kurd kuştin. Ya jî îro li li Xezeyê İsrail nakuje, İran dikuje. İran ji kuştinê kêfxweş e. Çünkü İranê jî baş dizanî ku Hamas nikare zora İsraîlê bibe. Bi xwe jî nikare zora wan bibe. Vê rojê dîsa wek gotî bi televizyonê de ke bas kirin. Min got ne yani İranê Hamasê nedizanî ku eger piştî ku wek kek Temmuz yani bêçareye jî ez jî wisa difikirime niha bajarek çêkirine li bin axê divê ku va mesela çareser bibe. Li bin axê rêxistinekî meşrû rêwa nabe. Çawa dibe? Di bin xezê de te bajarek çêkiriye, bombe te çêkiriye. Te wira füze xistine wira. Tu her demê tu karî wira biteqînî. Yani him ji bo İsraîlê xeter e, ji bo Eraba Filîstîna bi xwe jî xeter e. Yani kî dikare vê qebûl bike? Hatta kes ser vê meselê nasekine ama tersekî pir girîng e. Me jî ez jî tînme ser zimên gelek bernama da. Bin bajêr çawa bajar dibe? Ya tu rêxistinekî ku mafê milletekî diparêzî, tu xwe meşrû rêwa dibînî, tê ser erdê bî, tê riya xwe bibê. Eger li bin erdê nebe, belkî vê xeteriyê neke. Vê xirabiyê li Ereba neke. Ya vê xeteriyê li Filîstînê neke. Ya jî nebe sedem ku şerekî bi vî awayî derkeve. Niha îro PKK ji bo ku gelek dewlet piştgiriya wê dikine tiştê xeter dike. PKK kî ye ku ewqas bikaribe li hemberî Başûra Kurdistanê Dewleta Federe ya Kurdistanê şer bike. Ama dewlet ji bo ku piştgiriyê dikine PKK hêz qebûl dike, xirabiye dike. Li hemberî Bakur dike, li hemberî Rojava dike, Rojhilatê Kurdistanê dike, wekê dike. Ama eger hêz dinamik yani quveta xwe vek be, ji millet bigire, tabii ki piştgiriya navnetewî jî dibe, ama quveta esasî ya millet e. Eger tu ji mîllet digrî tibê ku tu mîlletê xwe bawer bikî. Ê te rêxistinê terorîst her çiqas hilbijartin çêbû ê hilbijartin çêbû hema ji terorîzmê der xelas nebû ku hilbijartinê de qazanç kir. Li Xezê wekî din îmkanê wan tune bû ku. Çünkü wekê Xezê wekê Hamasê li hemberî Fîlîstîniyana zor şîddet bi kar tanî. Çawa ku PKK îro li Rojava Kurdistanê li hemberî ENKS jor şîddetê bi kar tîne, li Başûra Kurdistanê bi kar tîne, Hamasê jî bi kar tîne. Ya jî îro bi salana zor şîddet xistine dilê wekê tirs xistine dilê xelkê, paşê dibêne wela em 5 milyon deng me girtî. Ê xelkê çi bike deng dide te, wekî min rê tune. Ji bo vê vana pir vekin yani mesele mesele vulgar nene. Mesele hassas û zirav in. Yani wek kek Şemûşî cenabê ve jî bas kir, min xwest ku wê ser re derbas bin. Ser çavan. Zor spas bi rastî û hêj du pirsê me hebû lê naw aqivînê de ew pirsîkê û hemû û hatine û axaftin û dîsa zê ez dixwazim û pirs bikim û Kek İbrahim daviyê hîn çi dixwazin bêjin daviya bernameya me hîn û tiştekî Eko daviyeke tiştek em dixwazin em milletik wekî her milletî divê ku em xwediyê dewlet bin. Divê ku em li her cî gelek vekirî. Kurd divê li her derkê li hemberî Tirka ne ku li dorê, di mehkema de, li kolanan, rûberû bibêjin ku deqekê hûn divê ku îşkalê ji vir rakin. Madem hûn dixwazine îşkala Filîstînê rabe, divê ku îşkala Kurdistanê jî hûn dev jê vek bikin. Hûn leşkerê xwe dev berdin, hûn ji Kurdistanê dev berdin. Heman tiştî divê ji Iraqê re bibêjin. Heman tiştî divê ji Sûriyê re, heman tiştî divê ji Îranê re bibêje. Ya niha ewqas ewqas bêxwedî ye ku Kurd. Ya mêrik dibêje ya bêxwedî bûyîn Kurd ji xwe re xwedî dernakevin. Ez dizanim heval hevalê beşdarî bernama tu bin dibîn me. Yani bername online ne, bername Ewrope nabêjime. Ê li ew li vir wexta bi Tirka ve rû ber rû dibin nabêjine ku keki Ve welatê me îşgal kiriye, ve welatê me îlxak kiriye. Eger tu vî tiştî nebêjî, yani em îro tu kanî vê bibêjinî. Çünkü îro riya me riyeke siyasî ye. Tamam li Bakurê Kurdistanê îro li Tirkiye şansê Kurdê Bakur gelek sedemê wê ne ez naxwazim vê meseleyê munaqeşe bikim ama şansê leşkerî tune ye. Ama şansê me Siyasî parastina dewletbûyînê, dewletxastinê heye yê me. Vaya dirêj e, zehmet e ama îro mesela duyemî ê girîng jî ew e ku divê ku îro Başûra Kurdistanê nêzîkî dewletbûyînê ye. Hemû Kurdê beşê Kurdistanê dinyayê divê ku ser vê rawestînin. Yanî him li ji desthilatdarî rêxistin Partiyê Kurd Başûrê Kurdistanê re Herêma Federe ya Kurdistanê re bibêjin ku ya we referandûm çêkiribû. Vê meselê referandûmê bikin rojevê. Meselê referandûmê di dîplomasiyê de bikin navenda dîplomasiya xwe xebata siyasiya siyasî xelk bîra nekin. Kek Mesûd dibêje ki rast e, vaya ji bo we referansê tapûyeke tibê ki vê tapûyê em xwedî derkevnî ji axê xwe re. Tapû di destê me de, ax di xelk destê xelkê de ye. Yanî destê Iraqê de ye. Hikûmeta merkezî. Beşekî mezin. Divê ku va meselena wek çareser bibin. Ev derfeteke ji bo me. Divê ku em di van rojana de ji bo berjewendiya neteweyî, ji bo doza Kurd û Kurdistanê siyasetê biafirînî. Ji Ewropayê re ji wê bibêjin. Mesela hevalê Ewropayê divê ku yanî lobiya Ewropayê ji Ewropayê re bêjin baş e ya hûn ji Filistîna dibêjin e yanî çareserî du dewlet in hûn dibêjin divê ku du dewlet ava bibin. Baş e qurban. Em 5 milyon in. Ji 5 milyonî zêdetir in. Em milletê duyemîn ê Rojhilata Navîn in. Welatê me hatiye parçekirin. Em hevbeş in. Bak Kurda bi milyona Kurd ji vir derketine dîsa Kurdistanê ji hêjmara wan bilind e. Ê divê ku Ewropayê re bibêjin ku ji bo wê min îro got. Ji Macron re tu wê bibêjî. Bibêjî ku deqekek ê hûn ji bo weke dixwazine çareser bibe Fîlîstîniya vaya ji hanî tibê Tirk gotineke ye ji kese bol keseden atıyorsunuz peki ji bo Kurda çi dibêjine? Ya neticede insanın ew jî dikevin bin tesîra mêrînê ve bin tesîra propanda ve ya jî rê rêbaza hûn ji wan re nîşan bidin. Em mîletekî feqîr bindest in ama îro hewcedarî piştgiriyeke xurt in. Eger wek İsraîlê Amerîka dewletên Ewropayê ji me re xwedî derkevin, xwedî derketana em di vê rewşê de nabin. Ya dewletek xwedî derkeve em nabin. Bak 35 sala weke Ermeniyê li Karadağê bûn, Karabağê pardon, Tirka çûn wira azad kirin. Îro bi her awayî dewleta Tirk piştgiriya wan dike. Em divê ku ji xwe re belkî jî yanî du blok serçavan ama netîce divê em ji xwe re piçek jî ê ku ji vê meselê re xwedî derkevin dewleta ke xwedî derkeve çê bikin, çê bibe, çawa bibe divê ku ew bê minaqeşe kirin. Spas ji we. Zor spas û belê kek Şemûz û daviya hîn jî dikarin tiştekê bêjin û dixwazin. Belê tiştekê kurt ez jî xelas kim ez spas dikim ji bo Kek İbrahim girê da taliya wê. Niha ji bo ku yanî egera şerekî mezinî Rojhilata Navîn heye veya egerekê ji bo ku Kurd ji vî şerî destkeftî derkevin û bikaribin berjewendiyê xwe biparêzin hinin gav mecbûr in ku bên avêtin. Yek ji van çi ye? Yek ji van yekdengiya Kurda ye. Yani ez wexta ez behsa vê dikim bi gelemperî esasî di bingeha dîplomasiyê de Başûrê Kurdistanê ye. Û beşê dinî ku xwe bikaribin li pişt wê bikên hevdû. Ew ji bo ku bê kirin Başûrê Kurdistanê mecbûr e ku pirsgirêkên navxweyî çareser bike, bibe yekdeng him li hember Bexda û him jî li hember bûyerên Rojhilata Navîn hevpar helwestekê bimeşîne. Wexta ku tu vênan nikaribi saz bike, rewşa Kurdayê ku bikaribin destkeftinê xwe di aloziyê mezin de biparêzin û xwe jê serkeftî derxînin wê pir pir zayîf bin ez dikarim bêjim ku qet wê tune bin jî. Ji ber ku yeneke ji hêlekê de destê te zayîf bike, PKK ji hêlekê de destê te zayîf bike, hêla Rojavayê Kurdistanê destê te zayîf bike û tu ji hev nav xwe de ji hev perçe perçe bi, parlamentoya te nexebite, pêşmergê te deh perçe bin û ewa te tune bi, helwestek tenî li hember Bexdayê jî tune bi, tu nikarî egera vî şerê ku mezin bibe de destkeftinê xwe biparêze û hîn bi pêştir xîne. Ya ne mimkün e. Ji bo wê Kurd divê çi bikin? Divê pêşî pirsgirêkên nav xweyî çareser bikin. Yani YNK û PDK li Başûrê Kurdistanê mecbûr in hilbijartinê xwe bikin, parlamentoya xwe ava bikin û destê xwe qewî bikin. Yek deng bin, li hember Bexda yek deng bin. Wexta tu li hember Bexda yek deng bi, li hember êrîşa jî tê yek deng bi. Sibi di sibi wê İran dest bi êrîşên nav Başûrê Kurdistanê bike. Wê gelek sebeb ji destê wê de hene. Wê hêzên Rojhilatê Kurdistanê bike sebeb, wê hêzên Amerîka bike sebeb, wê êrîş bike. Baş di van êrîşa de hero bombe di welatê te biqet. Zaten PKK Tirkî kişandiye wê derê û ji hêlekê de her ku derê cî lê teng dikin. Baş wê çawa ew bibe? Nav xwe dijikê ne ew bin, ne xwedî helwestek hevgirtî bin. Wê çawa van destkeftina biparêzin? A muhim ew ku em li ser vê bisekinin. Lüksük me ye ku em niha li Rojhilata Navîn û bûyerên Rojhilata Navîn ku dibin, em tenê nikarin li wan temaşe bikin ji xwe li ser wan bipeyivin. Kurd mecbûr in. Çareyên xwe bibînin, saz bikin û xwe bikin hêzik. Hêzik ku xwediyê biryarê bi ji bo qedera xwe. Em niha ne ew hêza ku ku em bikaribin biryara qedera xwe bidin. Em ji wê helwestê dûr in. Em basa rewşenbîra dikin, rewşenbîr ne rewşenbîr in, em başa siyasetmedara dikin, siyasetmedar ne siyasetmedar in, em em basa nivîskar û zana û pîspora dikin. Her yek ewa xwe nakin, tu bihejmêre belkî 20 kesa tu dernaxînê ku sibê heyvarê qîreqîra wan e, gerî êdin wekî din dinya ji wan re ne ew e. Em em di bin tehlîkê de ne. Yani wa berî niha min got ew qes hêzên vekaletê îslamîstî di herêmê de ku çalak in. Yani sibe dîsa dikarê sê heb çar hebê mîna DAIŞ'ê êrîşî te bikin. Wê kî te biparêzî tê çawa xwe biparêzî? Ku tu ne xwedî helwestek Ay niha zaten niha Sînca Şengal îşgal kirine. Belê belê ji xwe gelek gelek cî ji destê me ji xwe çûne. Li Rojava Kurdistanê Eynî tişt. Cî li me teng bûye. Rojavayê Kurdistanê ji 65% axa xwe winda kiriye. Çûye ketiye dora Hesekê û Qamişlo. Ciyê dinî ku lênin Dêra Zor jî di nav de heta jêra wan ciyê ku petrol metrol jê derdikevin ne axa Kurdistanê ye. Ê Ereban e belê. Ê Ereban e. Çûn li wê derê bi cî bûne. Ji Serê Kaniyê bigir heta Efrînê çûye. Û axa herî mezinî ku girseya Kurd tê de li wir e. Û miletê li ser wê axê giştik bi derkê gişt tev penaberên li kampa dimînin û Ereb anîn dewsa wan bi cî kirine. Baş em vana wexta em nikaribin munaqeşe bikin çareyekê jê re bibînin rewşenbîriya Kurdayetiyê di ku dimîne. Kurd divê divê vêna bikin. Em hema her tiştî ji nikarin bi PKK îfade bikin. Divê em şara serê xwe binerin. Rast e PKK bi di nav destê çar heb îstixbarat û dikarî li Rûsya jî di nav xînê bûyî pergalek di destê wan de hêzek vekaletê û ji xwe re bi kar tîne. Her kes beşa xwe ji xwe re bi kar tîne. Ne ji dervê Kurda ê her kesî ye. Ê baş e ê ku ji dervê wê mane wê çi bike? Sibê heyevarî êrişê ser başûr wê başûr çawa xwe biparêze? Bi vê siyaseta heyî li başûrê Kurdistanê gav nayên avêtin sibê heta êvarê însanê me maaş nagirin. Ya du meha sê meha însanê maaş pêşmergeyê memûrê mamosteyê nizam çi sê meha çar meha nikarin maaş bigire wê ew însan çi dixwe çi vedixwe? Çima wisa lê dikin? Era Bexda lê dike. Bexda lê dike lê êdin tînê hikûmeta Başûrê Kurdistanê protesto dike. Kes nabêje ya ev Bexdayê kam li hember Bexda helwestê deyne. Tên hikûmeta xwe protesto dikin. Yek nabêje rewşenbîrê Kurda yek dernakeve nabêje ya Bexda maaşê we qut dike hûn hûn şirîkê hikûmeta Kurdistanê ne hûn parlamentoya Kurdistanê de nin lê hûn Kurdistanê protesto dikin. Ma hûn hûn kî nin? Hûn jî ne di nav vî tiştî de ne. YNK jî di nav de yê, Goran jî di nav de yê û Hereketa Îslamî jî di nav de yê. Ê baş e şirîkên hikûmetê bin hûn şirîkê hemû bûyeran in jî. Û li ser munaqeşe nabin. û ev ev ji ji şerê DAIŞ de her ew pêşandan û boykot û ew dimeşin û dibistanê nîvê nîvê dibistanê Kurdistanê girtî ne. Parlamentoya Kurdistanê naxebite. E baş gelek wezaretên Kurdistanê hatine kişandin karê xwe nakin. E baş çawa wê em ê bi vê rewşê di Rojhilata Navî de li hêviya şerekî mezin bin ku em jî ji ji wî şerî çiwa dewletekê derxînin. Bi vî hawayê em nikarin bikin. Bakur rewşayê belî ye. Ber çavayê. Rojava rewşayê li ber çavayê, Rojhilat rewşayê li ber çavayê, hêviya me başûr e. Başûr jî wexta ku ku di nav van aloziya de bin nikare. Zor spas û zor spas û kek Şehmûz. Her hebin ji te Belê niha biraz mejir. Agadariyekê bidim me, agadariyekê. Fermû. Hilbijartinê de weke Kemal Kılıçdaroğlu kemtir deng girtiye, maye tura duyemîn. Belê. CHP da dizanina kongre hebû. Her keskî digot Kemal kongre wan hebû erê rast. Kongre Kemal Kılıçdaroğlu kazanç dike. Wî 664 deng girtiye. Özgür Öz, Özel jî 682. Belê. Başa spas we hêvîdarim ku Agadariyê me dayî, nêrînê me dayî, heval yanî gudarê me jî jê fêde bibînin. Min bi xwe hûn gudarî kirin min fêde dît. Bawer dikim, hêvîdar im ku hûn jî Zor spas kekê İbrahim. Belê em jî spasiya mêvanê xwe yê hêja û Şehmûd Zengîn û İbrahim Güçlü dikin. Gudarî jî kirin. Zor spas. Em ê bernameyekî dî û dîsa bangê wan bikin û zor spas tek Şêxmûs, zor spas tek İbrahim. Zor spas. Her hebî zor spas dikim. Zor spas. Temaşevanê hêja û bernameya me li ser sedema dijminatê cuhiyan li ser cihanê û taybetî nav Muslimanan da çi ye û divê têkiliyên Kurd û cuhiyan çawa bin Li vir qediya. Em ê demekî û nêzîk da bernameyekî dî dîsa we re pêşkêş bikin. Zor spas ji bo guhdariya we. Bi nav xweşiyê de bimînin bi xatirê we.